Navê min Ednan Kiçan e. Em li vê fîstevalê şarikîn. Ew bi cilkê xwe û bi muzîka xwe bilûr û def gelekê li nêv Êzidiya de ew in, bi qedr in gelekê jî. Taybet li ber Laliş ew dibêjinê def û şibêb. Bes em bilûr û defê ezf dikin. Tiştekî gelekî meseleyî ciwan e û em me beşdarî kir ev cilkê xwe êd Êzidiya êd her êd me ne, êd Êzidiyayê ne, êd kevn in. Her em me stranê xwe digotin yê folklorê çayê Şingalê. Xwe em naçine daweta ev tiştekî meselen ya weke meselen tu bijî weke dozelê ban yan jî orgî yan tembûrê ew ji daweta re kêr tên bes flût û def ev tiştekî Meselen tu bêjî î ewa î miqedes e. Ev bêhtirîya cara meselen li ber Laliş bo semaya Êzidiyan tê tevkarînan ew dibîjne wê def û şibê.